Yanî piştî ji aliyê Meclisa Qanûnsaz ve ez û heval Nezîr em hatin teklîfkirin ji bo avakirina rêvebirî teşkîlaya nû ya Rêveberiya Xweser Herêma Cezîrê. Li ser wê demekî me him hazirî kir îro jî ev navê wekî 10 deste sîstema hevserokatiyê desteya me îro pêşkêş kir ji bo Meclisa Qanûnsaz. Di meclisê de hat erêkirin musadeqe bû û sond li pêşiya meclisê hat xwendin. Yanî ev sîstema nû teşkîla nû li gorî sîstema rêveberiya xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriye ku hatiye avakirin aliyê sîstemê û heykeliya ya îdara zatî. Li gorî wê me jî sîstema xwe ya rêvebiriyê li İqlîmê Cezîrê li ser wî esasî hat avakirin. Bi rastî yanî rêveberiya xweser di avakirina xwe de heta wekî roja îro gavin mezin hatin avêtin di milê sîstemê de, di milê îdarî de, di milê erkê wê xidmeta civakê di rewşekî di zerfên zehmet de ev rêvebirî hat avakirin. Li hemberî heme êrîş, li hemberî heme hîsara ku li ser rojava vê rêvebiriyê pêdiviyên civakê her tim hewl da ku pêk werin. Ji niha û şûn de bingehê ku hatiye avakirin di aliyê sîstemê de, di aliyê muesesatî de evana wekî erkê me hîn girantir dibe. Em karibin him berdewamiya wê, berdewamiya vê vê sîstemê û xurtkirina wê ne ya di her milê îdarî de ji bo parastina destkeftiyên me di heremên me de li hemberî gef û êrîş û siyasetên li ser me rêvebiriyê tê kirin. Evane erkên li pêşiya me ne. Her wiha ji bo xidmeta civaka xwe heme pêdiviyên civakê pêk anîn. Evane wê erkekî me yê sereke bê. Em karibin her tiştê baş ji bo civaka xwe pêk bînin û di xidmeta civaka xwe de her tim tevûşîna xwe xurttir bikin.